Du saet yekê nîro hatin ketin gund, me firaqê gund seknîn û fîşak bûne di sefta avîtin, fîşak avîtin. Paşa re ketin gund, pir bînenî. Ketin gund û fîşak bi gund ketin. Manî çi tiye be ew bike se bitirsin milet yanî fiqoranê de milet derkeve. Û em jî me xwe kir nav kelama, me xwe kir nav kelama heta dine reş bî saet bîn şeş yanî em nav kelama binî gund bîn. Yek ji ber gund ber kelama re hildikşe gund. Me xwe li genda sêr dikir. Ti tişt bi gund nehiştine. Evna ne ji bo herbê hatine, ne ji bo tiştekî hatine. Evna hatine bes diziyê bikin. Şalê bikin, malî fiqara xerab bikin. Mirîşk yani heta yani Husîn mirîşk dihat me yani. Heta Husîn mirîşk dihat me yani mirîşk digertin yani. Teqrîben yani pezê gund jî girt teslîm kirbîn em ber pêz bîn. Pezê gund gi kom kirin ketin pîşe û birin gişteke birin yani. Û fîşak pir davîtin. Yani heta wexteke tim fîşak davîtin û ti tişt bi gund nehiştinê. Heta me traktor dîn yani me gib çavô dî yani. Em ber kelam ber rêkî gund dabî me gib çavô dî gi tişt birin yani. Tiştek bi gund nehiştin. Ev na ne ji bo herbê hatine. Ne ji bo tiştekî hatine. Bes hatine şale bikin diziyê bikin. Qesîfe berî wê hatin, hatin gund. Hatin gund poz me me nikine qewkiro dest belûro dero pencere geşikîn û paşê em sibê robîn em çîn no me çi pesa kirin hele pes tişt bî tişt nebî me se kir wekê bê 20 miyo simî mirine. Çû kirê jarjikê we kirine. Paşê sibê me pes berdo em em hatin mol saetê dewekam hatin mol. Oy me çoy çêkir me der kir. Me ki çoy vexwaro me se kir hatin çotê sikinî du reqreqê fîşeko. Çelepo Çelepo em em ravîn hatin me xwe kir nav kelamo. Me se kir ê ê hayê motorê dikişînin ê hayê motorê or dikin. Ê hayê mokna vîna dikete hevdu vo girî didin dikişandin. Robî dine reş bî em em derketin em geştin ber rêkê me seke mokna doket. Me xwe kir poş dorê. Me xwe kir poş dorê hetanî em mokna derbas bî poş em gotin. Em di gund bî heta vê poşê ji me gund bernedin. Wereq jî belo kirin. Wereqê xwe jî ev e. Eksî vê wereqê tamamen meşî. Qoypê xelkê bi qurşînê vekirin. Direktorê xelkê bi şirît qatandin û bi vî xistin û mokîne pîlo girî didin û dibirin. Ti tişt bi xelkê nehiştin. Mol gi talan kirin. Zêt, mirîşk, hetanî feroqî çi molo. Gî pak kirin û rakirin birin. Yani eva tembiya Erdoğan'a qormiş tiştî nabe û eqîdek wa duhû den kir em qormiş medenî nabin. Mede halê medenî jî naka Hona tiştekî medenî nehiştin. Gi talan kirin, pez gi kum kirin, sê 400 pez. Gi kirin rêke û hêl hêle û birin. Ê bi rêve nemeşî jî qurşîno lê dixistin. Qezîfe avîtin 50 pez kuştin. Bi vî mudî nizîkî gundo dibin. Evna yo hirçin, hûvin, cinawir ne, ne însan ne. Erdogan vaya ku ji te re namîne û ne jî em ê ji te re bêlin. Xerobi Silîkê bergiya hücum Xerobi Silîkê kirin. Vê derecê xenîmê tî de pir bî yanî zêt jî hebî û direktor jî hebîn. Ber dibîn Mistefa İskender, Şeyh Fawzi, Beyremê Etû di gund de onî bi kêlek xwe xistin, sûreta xwe der pêşandin. Guhan we tişt nakin, pir îşandin. Pir îşandin. Di qeçek xwe mueqeb jî yani yani mueqebîn yani meşlûl in. Ew qeçkinan girtin li erdê xistin. Tamam. Li gor vê nizîkî bî. Wa jî digot em li mal dernakin, em xwe şandin û birin. Bi vî mudî xwe re biçe tiştin jî tu de şewitandin. Malên şewitandin.